Silav bînerê dvar her di nava fîstevala pitatan li bajarê Duhokê min divêt ez amajê babetekê bikem ku du curên pitatan ji layê mamosteyekê zankoa Duhokê bo carekê hatîne berhemînan. Evê biçîk navê wî Yûsif e û ev evê dî jî navê wî Etra ye. Ev her du curên pitatan ku ji layê mamosteyekê zankoya Duhokê ve hatine berhemînan. Niha de ew mamosteyê zankoyê li def min e. Em ê jê pirsîn ka ev berheme ji kengî were hatine berhemînan ji layê wî ve û niha li kêrê tête çandin. Mamosta eger zehme nebît kerem ke vêre. Doktor bû me amaje pê bike ku ev berhemê ku nûka min amaje pê kirî kengî were te îxtîrah kiriye û ta çend yê serkeftî bûye. Gelek xêr hatin ser çava bo fîstevala me ya yekê ya pitata li bajarê Duhokê. Rastî vekolînet me 2020 dest pê kirin ku me pêkola kir ku em dişên bina tovekê xumalî berhem bînîn bê ku em ji derveyê welatî bînîn. Li 2020 me dest pê kir bi xweşhalî ve li 2023 em şiyayên tomar keyin li Wezareta Çandinê li Hewlêrê û li Bexda bo cara yekê ye li Iraqê û Kurdistanê ku bina tovek xumalî bête berhemînan. Em şiyayên du tuxma çêkeyn ew jî êk wekî te gotî etra ye êk Yûsif e. Etra xas yê qelandinê ye, fîngera û çipsa ye û Yûsif yê kelandinê ye. Belê.